Bînerên bernameya Dorbîn mijarê me yê vê heftiyê di derbarî rewşa karkera de ye. Gelo çi zehmetî û astengiyan di jiyana xwe de dikişînin? Kes haj emmal û kes haj feqîra tune. Her kesî bi xwe ketiye. Emmal roj roja xuliqîne dinyayê feqîr bê xwedîn û bê kes in. Kesî feqîra tune. Ji Xwedê pê ve ji vera Xwedê misaetek bar şan şan. Ne şan kes haj feqîra tune. Ez ne şixul me naxwim. Ha, Ê heta ana tu neçûyî şixul. Ê xwedê neçûm şixul em ê bîrîka xwe bixwin. Bîrîka xwe. Erê xwedê me mecbûr im bixwim em ê kom bixwim em ê axê bixwin. Niha di îro de 5000 têra malbata kêkê. Go sê nefs bê têra bikê. Şekir e, çay e, zeyt e, rûn e, madê xîzayî, birinc, savar, ev qa madê xîzayî 5000 çi werê.